Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selama Xwedê li ser we be gelê temaşevanê hêca. Bi rastî bi hedîsekî Pêxember aleyhîsselatu vesselam ve dixwazim dest pê kim. Pêxember aleyhîsselam dibêje, Alim warisê pêxemberan e. Alim ne warisê mal û zêr û zîvê pêxemberan e, alim warisê de'wa pêxemberan in. Wextê ku alim warisê de'wa pêxembera bin, em jî ummeta Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam in, lazim e em jî warisê de'wa wî bibin. Ewî de'wa xwe çawa meşandiye, gele em jî ji de'wa wî misqal zerre kêmayî nebînin, wek doza wî de dewam bikin. Ji bona wê jî rastiya vî dînê lazim e em bibêjin. Wekî niha Xwedayê Teala Ezze we Celle ji Hezretî Muhammed aleyhîsselam re emir dike, dibê festeqîm kema umirte. Dibê tu çawa bi edaletê hatî emirkirin wisa adil bibe. We men tabe me'eke ê bi te re jî bila wisa bibin. Wela tetghew ji edaletê şaş nebin û adil bibin, înnehu bîma te'melûne besîr. Lewra ew, ew Xwedayê ku xulqiyeta we kiriye, we dibîne, bi we zane ye û bi we hişyar e, we dibîne. Yanî hûn îro ji êkî dî bitirsin, ji edaletê tawîz bidin, hûn xwe dixapînin. Hûn nikarin Xweda bixapînin. Kî nîtekim ev Xwedayê ev emrê Xwedayê Teala jî di wî mijarê de ne. Rebbê Alemê evî dînê hanê ji bona xatirê edaleta hemberî însanan, tevayî însanan şandiye û bi wasita Pêxember eleyhîsselatu wesselam, bi wasita Hezretî Cebraîl eleyhîsselam evî dînê hanê şandiye. Melûmê we ye di Rojhilata Navîn de, di Erebistanê de zulmekî mezin hebû. Ê xweyhêz, ê zeîf bindest dikirin, kole dikirin û ê zengîn, ê feqîr dikirîn, bi pera dikirîn, difirotin. Yanî mafê însanan tinebû, tinebibû di wî esrê de. Wek hemû esra de, zef esra de mafê însanan kêmayî dibe, wekî îro jî. Îro jî mafê însanan tune ne. Belê behsê mafê însanan dikin ama mafê însanan çiqas heye? Mafê însanekî feqîr hingê êkî zengîn heye. Mafê însanekî ji ewamê, ji xelqê qasê hingê êkî ji îqtidarê, ji xweyê erkê, xweyê quwetê heye. Sed mixabin tune ye, malesef tune ye. Ev dînê hanê hat ku ewî bêedaletîya, ewî zulma di nav xelqê de bide rakirinê. Kî nîtekim êja Xwedayê Teala ji her kesî re emrekî şand. Wiha dibêje Rebbê Alemê, Esteîzû bîllah, Bismillahirrahmanirrahîm, Wela terkenû îlellezîne zelemû. Dibê meyîl bîle nede bal zalimê ve. Yanî bihêle hevaltiya zalimê, meyîl bîle nede bal zalimê ve. Tu meyîl bidî zalimê ve, tu dibî şerîkê zalimê û ew jî Xwedayê Teala men'e dike. Pekî tu bûyî te meyîl da zalimê. Wekî îro her yek ji me meyîl daye bal yekî ve û em xwe heqlî jî dibînin. Eger bi zanîn, eger bi nezanîn te meyîl da bal zalimê ve, wî çaxê wê çawa be? Dîsa Xweda emir dike, Fetemessekumun naru, ew ê agir, ew agirê ku me ji zalimê re hazir kiriye, hil kiriye, ew agir wê bigihêje te jî, wê te jî bişewitîne. Her wekî ew agir çawa zalimê dişewitîne, eynî wisa ê te jî bişewitîne. Di vir de her yek ji me ji xwe re bahanekê dibîne. Mesela wekî ku bi îsal 100 sal e di vî welatê han de em zulma ji kafirê re baş dibînin. Em zulma ji heywanê re baş dibînin. Em hemberî zulma ku ji tevvekî însana re çêdibe, em hemberî wî nasekinin, emrê Xweda bi rastî nabêjin. A wisa, eynî wisa Xwedayê Teala dibêje dibê kî be meyîl bide bile zalimê, zalimê hez jî bike, ew ê agir wî bişewitîne. Ji bona xatirê vî qasê te dît min got kî îro em mezlûmê seçmiş dikin. Eger mezlûm ji me be, an Müslüman olarak ji me be, an ırk olarak ji me be, an ziman olarak ji me be, em berz dikevin. Em hemberî wî cîhad dikin, mucadele dikin. Lê eger ku ne ji me be, hîç em ber nakevin. Acaba gelo pêxemberê me jî wisa bûye? Te dî hêjka me got, alim warisê pêxemberan e. Wextê ku alim warisê pêxemberan bin, lazim e rastiya pêxember eleyhî selat we selam herfiyen çi be, ewî bibêje ji xelqê re. Ez bi vî awayê têtiye em çiqas xeber din hê jî hindik e. Ama xeberdana me jî zehf guhê xelqê de naçe. Gelî mislimanan, gelî bawermendan. Madem baweriya we bi Xuda, bi pêxemberê Xuda heye, were em jî heyata xwe wek jiyana pêxember eleyhî selat we selam berdewam bikin. Ez dixwazim ji jiyana pêxember eleyhî selat we selam hê jî berê pêxemberiyê de jiyana xwe çawa berdewam kiriye, piştî ku jê re pêxemberî nazil biye û ji wî jiyanê çi gotiye, çi daye fehmkirin û çi emir kiriye. Em guhê xwe bidin emrê pêxember eleyhî selat we selam. Berê ku ez hedîsa Pêxemberê Selam ji we re bêjim, ji jiyana wî, ji siyerê Nebî, ez ji we re kesîtekî kurt bibêjim. Hilfulfudûl berê Pêxember aleyhî selam bûye. Hilfulfudûl em dikarin bêjin navê dernegekî ye. Di Erebîstanê de, di Mekkeyê de zulmekî mezin berdewam dikir. Hindek ehlê Mekkê rabûn gihaştine hev, gotin em îro şûnda êdî em nahêlin di Mekkê de zulm çêbibe. Wekê Ebdullah bîn Cudane. Ebdullah bîn Cudane hemberî zulmekî tê, di wî hemberiya wî de Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî hevaltiya wî dike. Ez serî de vî bi kurtayî bibêjim derbas bikim. Rojekî yekî Yemenî, yekî xerîb berê bi teqasê dayîn standin dikirin, kirîn firotan dikirin. Yekî xerîb hinekî malê xwe çê dike, hazir dike, ew bîne Mekkê, di Mekkê de ji xwe re teqas bike, bi here mala xwe ka îhtiyacê ew çi hebe. Îca piştî ku hazirlixa xwe dibîne, tedbîra xwe dibîne, ew ê here Mekkê, keçikekî wî piçûk hebûye. Yanî wekî donzdeh sêzdeh salî ne çardeh panzdeh bûye. Keçikek wisa ciwan hebûye. Keçika wî dibêje babo dibê min divê ez jî bi te re bême Mekkê. Vê gav ez ji we re evî meselê wiha dibêjim rind bi serê we nakeve û wiha ez mînak bidim dê tê wekî babê gundî yanî ew merfa gundî ku biçe bajêr, parqê, tiyatroyê, sînemayê cihê xweş bibîne dê tê îja ku keçika wî bibêje babo ez jî hez dikim bi te re werim. Yanî dilê mirov îllah keçika mirovan e. Dilê wî jî bi keçika wî van e ama tehlîke jî heye. Tehlîke ev e di Mekkeyê de zulm heye. Di Mekkeyê de yekî dilê wî ji wî keçikê re bixwaze ew ê dest bigire ji babî wî ku bistîne bi here, babî wî evî fehm dike û dibêje keça min new e. Mekke nexweş e, Mekkeyê de zulm heye, Mekkeyê de wehşet heye, new e bi min re new e. Zehf israr dike, babî bi xwe re tîne. Em kurt derbas bin. Tîne dibe pazarê, malê xwe datîne pazarê, ew ê bifiroşe, teqas bike û yekî As bîn Waîl. As bîn Waîl kitêb wiha dibêje, dibê di wî anê de wî beriya beriya îslamiyetê de jî di Erebistanê de jinika niqab dikirin. Yanî ser çavê xwe digirtin. Ne ji bona olê, ji bona dînê, Ji bona tehlîkeyê, ji bona ku zalamê zalim navçavê wî keçikê nebînin û zulm nekin, xesp nekin nebin. Ev keçik ji wisa niqabkirî bûye, di arekî de kitêb dibêje niqaba xwe bilind kir an av vexwar an xwarin vexwar, Aspîn Waîl wî dibîne. Aspîn Waîl wî dibîne û gava ku dibîne kêfa wî jê re tê, dest davêje destê keçikê, dibê dî tu malê min î. Tu kes dikare te ji me bistîne. Babê wî qêrîn dike, hewar dike, fîxan dike ema nikare jê bistîne. Yanî evî tu zanî eva wekî çîrokekê ez dibêjim her kes qiyasûnnefs bike ancax em ê wisa fehm bikin. Wekî ku îro jî heye. Mesela îro mêrik tê destê keçika te digire dibê ez ewî heps dikim. Hîç sûcê wî tune ye, dibê sûcdar e, ez ê wî hepis dikim. Bab çi dikare bike? Çiqas zor e, çiqas dilê babê dişewitîne, her kes wisa qiyasûnnefs ke ka ew xerîb çiqas dilê wî dişewite. As bîn Waîl ewî keçikê hilde dibe mala xwe. Hilde dibe mala xwe, ew babê wî keçikê diçe Ke'bê. Diçe Ke'bê dibê ya Rabbî, destê xwe bilind dike wiha beddua dike, dibê ya Rabbî min dizaniya ku hê jî zuriyeta Hezretî Îbrahîm di Mekkeyê de hene, ew xirabiyekî were serê min, ew ê werin min ji vî xirabiyê xilas bikin, feqet min nedizaniya ku zuriyeta Îbrahîm eleyhîsselatu wesselam ji Mekkeyê xilas biye. Dibê ya Rabbî tu xirabiyekî wisa bînî serê Mekkeyê. Serê Mekkeyê bînî binê Mekkeyê, binê Mekkeyê bînî serê Mekkeyê. Ya Rabbî dibê tu jinka Mekkeyê zurriyet pey nexî. Ya Rabbî tu heywanê Mekkeyê zêdayî pey nexî, ewsa bedua dike. Di wê esnayê ku ew wisa bi dengê girîn, qêrîn û hewar bedua dike, Ebdullah bîn Cuddan jî li wê derê bûye. Ebdullah bîn Cuddane radibe ser pê xwe, dibê gelî Mekkeyan, ev tiştê ku evî xerîbê got, ev nifînê ku ewî kir, ev bêduayê ku ewî kir, ku min seh kir, we jî seh kir gelo? Zehfî radibin ser piya dibê belê me seh kir. Dibê eva ez radibim diçim mala xwe, tedbîra xwe dibînim, Ez ê herim derê As bîn Waîl, ez ê keçika vî xerîbê jê bistînim bînim. Kî ji we tê, her yek ji we gencekî ji min re bişînin bila were alîkariya min bike em herin. Her eşîrekî Mekkeyê gencekî 24 salî, 20 salî, xortekî wisa li ser xwe dişînin ji Ebdullah bîn Ciddan re ku herin keçika wî xerîbê jê As bîn Waîl bistînin bînin. Ji eşîra Qureyşiya Benî Haşemiya jî Muhammed bîn Ebdullah 25 salî ye. Yanî Hezretî Pêxember aleyhîsselam 25 salî ye. Hîç pêxemberî jê re nehatiye. Hîç 15 sal maye ku pêxemberî were. 25 salî ye ji eşîra Benî Haşemiya jî Muhammed bîn Ebdullah diçe. Dibê em çûn, çûne ber derê mala As, dibê Ebdullah bîn Cudane deng lê kir. Got derkeve ber derî, got hê jî mal da bi qîr xeber da, got hûn çi dixwazin? Got em hatine em dewa keçika wî xerîbê dikin, te zulm lê kir, te heqaret lê kir, te keça wî xesp kir, di îro şûn da em nahêlin di Mekkeyê da zulm li kesî were kirin, ewil em ê vî keçikê ji te bistînin biherin teslîmê babê wî kin. As bîn Waîl dibêje, dibê ez ê we hemûya yek û yek bikujim, ez ê vî keçikê nadime we. Abdullah bîn Cudane dibêje, dibê tu me hemûya bikujî jî, pey me de eşîrê me hene. Her yek me xweyî eşîrek ye, ew te rehet bernadin, ew ê te bikujin. As bîn Waîl dinihêrekî ku çare tine, dibê pirs dike, dibê çi ji we re hat? Heta îro kî ji xwe re bikira çi bikira keyfî bû, keyfa xwe dikir. Wekî ku îro zehfê çaretrafê dinyayê de keyfî muamele heye, keyfî yönetim heye, keyfî heyat heye, keyfî jiyan heye. Xwedayê Teala jiyanek bê edalet nexe nesîbê me înşeallahu Teala. Dibê çi ji we re hat hûn îro dawa vî mezlûmê dikin? Dibê îro babê wî bêduayiyekî wisa di Ke'bê de kir, dibê eger ku Xwedayê wî dengê wî seh bike em ê hemû helak bibin. Êdî em zulmê, bêedaletê jî em qebûl nakin. Lazim e tu keçika wî bînî. Neyse xulasa keçika wî jê distînin tînin, tînine pazarê ber serê babê wî. Ebdullah bîn Cudane qîr dike dibê wa filan kes dengê xwe nake. Hema serê wî berjêrkirî û dibê herin dûrê min kevin gelî Mekkeyiyan. Ji wan wetrê ku hatiye wê mal jê bistînin, dibê malê ku ez bifiroşim we tinine bal min. Hûn hemû zalim in, zulm li me hate kirin, keça me hate xespkirin, kesî ji we dengê xwe nekir. Dibê welleh eşyayê ku ez bifiroşim we tune ye. Carkê dê Ebdullah bîn Cudane gazî dike, dibê serê xwe bilind ke min keça te anî. Wextê ku serê xwe bilind dike, hey hewar, keça xwe dibîne hemêz dike. Yanî her wekî dinya hemû dibe ê wî. Yanî dîsa dibêjim qiyasû nefs bikin. Îro gelî dayîkan, gelî baban, ew kesê ku vê gav keçe wan hundir dane, kurê wan hundir dane, şevekî da, sibehekî da zaroka we were ber derî, hûn wî bibînin, çavê we pê bikeve, hûn ê çiqas wî hemêz bikin. Ew bab jî eynî wisa keçika xwe hemêz dike. Ama wê surprîzekî din jî pê bine ya şertmişkirinê. Ebdullah bîn Cudane destê keçikê digire ji babî û distîne. Wellahî dibê min keça te aniye ez nadim te. Dibê çawa? Dibê ew beduayê ku te beriya niha da di Ke'bê da kir tu wan beduaya gîrî hilnedî, dibê ez keça te nadim te. Baş e dibê em diçe Ke'bê ez ê wan bêduaya gîrî hildim. Diçe Ke'bê da dîsa secde ji ber ji Xwedê re dua dike dibê ya Rabbî dibê min dizaniya ku zuriyeta Îbrahîm aleyhîsselatu wesselam hê jî Mekkeyê da nemaye, elhemdulîllah eva hê jî mane, hê jî însanê ku hemberî zulmê derkevin hene, hê jî însanê ku bêedaletî qebûl nekin hene, eva êkî çû keça me anî ya Rabbî dibê tu Huzûr bidî Mekkeyê. Ya Rabbî dibê tu evî zulmê ji nav Mekkeyê derînî. Ya Rabbî tu zêdahî bidayî jinka Mekkeyê. Tu zêdahî bidî heywana Mekkeyê. Tu bereket bidî malê wan, bila malê wan zehf bibe. Tîne keçika wî dide jê re û ew xerîb digêje keçika xwe diçe ji ew roj şûnda Hilful Fudûl, Ebdullah bîn Cudane, hevalê tu wî nahêlin Mekkeyê de zulm çêbe. Nahêlin Mekkeyê de xesp çêbe. Evî mesela ku min ji we re got, Ez ê son hedisa Pêxemberê selam va bibêjim ji we re. Evî meselê Pêxemberî selam piştê ku ji Mekkeyê hîcret dike, piştê 15 sala jê re pêxemberî tê, ji Mekkeyê hîcret dike, diçe Medînê, sehabe dora wî rûniştî bûne, ji sehaba re evî meseleyê qise dike. Îja piştî vî meseleyê ku qise dike, çawa min ji we re qise kir, dibêje kî, dibê a îro, a îro Abdullah bîn Cuddane sax be, here dawa mezlûmê bike ji zalimê, mezlûmekî heqê mezlûmekî ji zalimê bistîne, bixweze, dibê welew kane Abdullah bîn Cuddane muşrik be jî ez ê dîsa şûrê xwe û şûr û mertalê xwe girêdim, herim aliyê Abdullah bîn Cuddane kim. Te dî serê sohbeta xwe de me got wisa me hîna kirine. Di vî sedsalê de dibê wextê ku zulm yekî hate kirin, kuşte bû hember derkeve, ji te nebû hember dernekeve. Ev tiştekî şaşîtî ye. Binêrin li heyata jiyana Pêxember aleyhisselam binêrin. Pêxember aleyhisselam dibêje dibê Abdullah bîn Cuddane îro sax be, here dewa heqê mezlûmê ji zalimê bike, bixweze, welew kane muşrik be jî ha ev mesele ev cumle zehf önemli ye. Gelî Müslümanan rind guhê xwe bidine vî cumleyê. Welew kane muşrik be jî Ez ê herim şûr û mertalê xwe girê bidim, ez ê herim alîkariya Abdullah bîn Cuddane bikim, heqê mezlûmê ji zalimê bixwazim. Êlêse wiha tê gotin, Îro ku dewletekî dewa heqê mezlûmê bike ji zalimê bixwaze, welew kane xeyrî muslum be jî mirov dikare destek bide. Çunkî pêxemberê me wisa gotiye, welew kane xeyrî muslum be jî. Carna em meyl didine bal kafirê ve, feqat Xuda nabêje meyl nede bal kafirê ve ji bona xatirê kufra wî. Ji bona xatirê heqê mezlûmê. Heqê mezlûmê em dikarin meyl bidine bal kafirê ve, lê esla gorê vî ayeta hanê Sûreyê Hûd de ku Xudayê Teala Ezze we Celle dibêje Wela terkenû îlellezîne zelemû Meyl bîle nede bal zalimê ve. Çunkî zalim xwe zulm dike. Meyl nede bal zalimê ve. Rebbi alemê meyla zalimê nexe nesîbê me. Xwedayê Teala jiyanek wek jiyana Pêxember aleyhîsselatu weselam bixe nesîbê me. Rebbi alemê me mela alima waristiya Hezretî Muhammed aleyhîsselam xiste nesîbê me. Xwedê rêveçûyîna ser rêya Pêxember aleyhîsselam yanî bi zimanekî din îttîbaa bi sunnetê Pêxember aleyhîsselam Xwedê bixe nesîbê tevakî alima ê me jî înşellahu teala. Xwedê xêra we mezin bike, hûn bimînin xêr û xweşiyê de, Remezana we pîroz dikim. Rebbê Elemê evî Remezanê jî bixe sebebê biratiyê, aşîtiyê, wekheviyê, rakirina zulmê ji nav mezlûma. Xwedê xêra we teva mezin bike, hûn bimînin bi xêr, ser çawa, ser sera.